Şehîdên şoreşa Rojava Bakurê Sûrî. Şoreşger û tekoşer Ferhat Şiblî yek ji pêşengên tekoşîna ji bo azadiya gel e. Bi fikr û ramana xwe ya salan di dilê gelan de cihê xwe girt. Şoreşger Ferhat Dêrik ku di sala 1977 an li gundê Qidrêrikê girêdayî navçeya Dêrikê ji dayik bûye, Ji destpêka salên 1990 ve dest bi tekoşînê kiriye. Biriya dayika xwe Şêrîn Omer Tevgera Azadiya Kurdistanê nas dike û di sala 1993 de tev li kar û xebata şoreşgeriyê dibe. Ferhad Dêrik di wan salan de li gelek herêm û bajarên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê xebat meşandine. Di sala 1997 de li cem Rêber Abdullah Ocalan perwerde dibîne, piştre jî derbasî çiyayên Kurdistanê dibe. Li gelek deverên Herêmên Parastina Medyayê Wargeha Şehîd Rustem Cûdî Mexmûr kar meşandiye. Bi destpêkirina bihara gelan û aloziya li Sûriyeyê re Ferhad Dêrik jî berê xwe dide Rojavayê Kurdistanê. Di pêşengtiya wî û hevalên wî de Kurdên Rojava jî xwe li gorî şertên dem rêxistin dikin û sazûmaniya xwe pêk tînin. Di vê çarçoveyê de sala 2011 an Meclisa Gel a Rojavayî Kurdistanê tê avakirin û Ferhad Dêrik dibe yek ji damezrînerên wê. Dema şoreşa 19 Tîrmeha 2012 an dest pê kir jî dibe yek ji pêşengên wê şoreşê. Di aliyê parastin, rêxistinkirin û perwerdekirina civakê de roleke girîng dileyîze. Li gel rizgarkirina herêman sîstema rêveberiya xweser jî tê avakirin, di 1014 an û Ferhad Dêrik dibe yek ji pêşengên vê xebatê jî. Tevî ku di şer de lingê xwe winda kiribû jî, ji Heleb Efrîn heta Minbic, Kobanê, Girê Spî, Hesekê, Qamişlo, Dêrikê gel perwerde kir, sîstem da nasandin û bi tekoşîna xwe cihê xwe di nava civakê de çêkir. Herî dawî weke cîgirê Hevserokatiya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê hate hilbijartin. Şoreşger Ferhad Dêrik li gel xebatên avakirina sîstema xweseriyê bi nexweşiyan re têdikoşiya. Di çarçoveyê de sala 2022 an ji bo tedawiyê derbasî Başûrê Kurdistanê dibe. Lê nemerdane ew xistibûn hedefa xwe. Roja 17 Hezîrana 2022 an dema li gel sê hevalên li çiyayê Kelarê girêdayî Silêmaniyê bû balafireke keşfê ya bi çek a dewleta Tirk a dagirker wesayeta wan bombebaran kir. Di êrîşê de şoreşger Ferhad Dêrik û sê hevalên xwe şehîd bûn.